سلاف لە چەند ڕۆژن کۆمبوونا 65 جیڤاتە تەناهیە نەتەوێنەی گرتی لە باژارێ نیویۆرکی لە هەفتەیە داویە مەهانه ئیلونێ من دەلیڤە هەبوو دەگەل دیپلۆماتێکی نەتەوێنەی گرتی سەبارەت چەندین پرساپاخەڤم پەیوەندیدارن بە نەتەوێنەی گرتی بخەوە هەلبەت ji ber çî netewênê girtî hetaniha çi helwestin ruhn û eşkera hemberî Kurdanînin tewerekî hevpeyvînan bû digel Balyos Kemal Ehmed ji Enstitûya Rahênan û Vekolîna ya netewênê girtî belê lê pêşiyê wî ji me re behsê armancên pêşvebirina hezarsaliyê kir ku rêberên cîhanê berî 10 salan soz jê re dabûn helbet binîvîkirina hejariyê li cîhanê armanca yekê bû ji wê soza ku rêberên cîhanê dayîn berî 10 salan erê heta çendê ew soz cêbicê bûye? Oh, we are well behind target. We are nowhere near the target. Em gelek ji armancê dûr in. Dostekiya demê bihoriye û me bi tinê sêyekê armanca kêmkirina hejariyê cîbicî kiriye. û min bawerî nîne em bigehîne armancê çûnku welatê soza diravî dayîne sozê xwe cîbicî nakin. Heta tu hejariyê nehêlî divê te pare li berdesta hebit û alîkariya welatên hejar bikey ku ew bixwe xwe ava bikin. Welatê dewlemend sêyeka parê wan soz jê re dayî berdest kirîne. You cannot resolve the problems of poverty. Diplomatê Enstitûya Rahênan û Vekolîna ya netewênê girtî Kemal Ehmed yê bi asıl Pakistanî û dihan sala karê diplomasî li netewênê girtî dike tekez kir ku gelek di berjewendiya hikûmetên welatên pêşketiyên cîhanê de ye birsê li welatên hejar kêm bikin eger na têk çûna hevsengiyê herdê berdewam bitin pêtir penaberî û mişextbûn dê hebitin û pêtir karên teroristî. Poverty shows that there is an hejarî xuya diket ku hevsengî li cîhanê nîne û eger hevsengî jî nebû ev vê manayê didet ku wek hevî li cîhanê nîne û eger wek hevî û edalet nebû xelek dêrû biket karê tolasandin û tundûtîjiyê. Ji bilî hejarî û feqîriyê ya ku gelek welatên berbipêş diçin bawer dikin mezintirîn gefeye li ser cîhana hevçerx jimareka aloziyên dî hene netewênê girtî li van salan berhingar dibe çendek jwana siyasî ne. peace and security and the fact that there are lots of conflicts and wars. Aştî û êminahî û rastiya ku şer û li hevçûn li cîhanê hene hem di nêv bera welatan da û hem di nav welatan bixwe da. Gelek mirov tên kuştin, tundûtîjî û karên terorîstî û cerdekarî li cîhanê zef hene û divêt netewên yekgirtî sere deriyê li gel wan da biket. Her wisa xetera çekana û kîjî. Zehmetiyet aborî berî her tiştî hejarî ye û cudahiya nêvbera dewlemend û hejara ye hem di nav welatan da û hem di nêvbera welatan de. Then you have the gap between the rich and the poor. Ji bilî kêşeyên civakî û binpêkirina mafê mirovan li gelek welatan hikûmet nûneratiya xelkê jî nakin. û erd û kinyat rûbirûyî zehmetiyên siruştî dibin gerimbûna cîhanê û kêm avî bêvelerz û lehî jî lê zehmetê êkbêjitin kî ji wan e pitir gefeye li ser cîhana me çûnku welatan li gora berjewendiyên xwe baweriyên cuda cuda hene. The advanced countries, the developed countries, Welatên pêşketî bawer dikin nebûna aştî û tenahiyê û şer gefeyet mezin in. Welatên berev pêş diçin ku piraniya welatê cîhanê ne bi jimare bawer dikin hejarî û birsîtî gefeya mezin in û ew bi serjimêrî jî piraniya xelkê cîhanê pêktînin. Ji ber çî netewênê girtî hetaniha helwêst hemberî çarenivîsê gelê Kurd nîne eva pisyara dawî bû me arasteyê diplomatê netewênê girtî Kemal Ehmed kirî wî tekez kir ku Kurd qurbaniyên hevrikiya mafê çarenivîs û mafê serweriya welatan in û her du maf di benemayên netewên êgirtî de cihê giring digirin. the problem of the Kurds in Kurdistan is much bigger than that of the United Nations. Pirsgirêka Kurd û Kurdistanê gelek mezintir ji hindê netewên yekgirtî çareser biket.
بری 200 سالان سنوری دست کردت ولاتان ملت و نجات پارچه کرن کرد یک جوان ملتان بون نتوانی گرتی نکاره مای خواه بکت وان ولاتان حتی اگر سنوری دوی دست کرد جیبن چونکو بنامایت نتوانی گرتی رزیل سروریا وان ولاتان دگرید ده همانده میده رزیل مافی چارنویسا ملتان دگرید کرد و هنک ملتین دنین جهانی بونه قربانی وان دو بنامایت دجی هفت نتوانی گرتی و هم حتی نها نزانین کی جوان ده بهستر بد و جبر کو نتوانی گرتی نکارت و نوید مای خواه بکت سروریا ولاتت اندامت خواه و نکارت پرسا کردا چاره سر بکت حز دکت بدنگ بمینت. And because they cannot be resolved, therefore the United Nations prefers to keep quiet. Thank you, Ambassador Kamal. Thank you so much. Thank you.